Sadat û Ehmed manga pêt xwe xena dike ji ber ku ew ê di vê rojê de şû bike. Xenakirina pêyan beşek e ji kevneşopiyên Bakurê Nigeria ku karîgeriya Îslamê gelek li ser heye. Lê li vî beşê welat girîngtirîn tişt di zewacê de qelenê bûkê ye. Zava çend qelenê bûkê zêdetir bide, ew zêdetir rijdiya xwe ji bo vê zewacê nîşan dide. Di Îslamê de nextê bûkê divê bê dayîn berî roja şahiyê. Nextê bûkê di serdemê Pêxember Muhammed de dest pê kir û em berdewam dikin. Gelek Naycêrî li dijî vê kevneşopiyê radiwistin ji ber ku ew dibînin danîna nirxekî li ser bûkan bêrêzî ye ji bo jinan. Biryara qelen ne di destê jinê de ye. Xizmin mêr yên bûkê û zava biryarê didin li ser qelenê bûkê. Di meha 10 de keçeka Naycêrî ya 17 salî agir berda xwe û xwe kuşt ji şerma wê yekê ku evîndarê wê nikarîbû qelenê wê bide ku kêmî 50 dolaran bû. Pirsgirêka qelena bûkê ev e ku tenê pereyekî di navbera zava û malbata bûkê. Demê ev tişt dest pê kir di gelek kulturan da qelen tiştek bû ku li gor şiyana zava ya diravî bû. Lê niha bûye wekî bazirganiyê. Perê gelek kesan nîne. Doktor Agatha Ukata ku profesora ferhenga Efrîqiye dibêje ku kulturê qelen sûcê femînîstên radîkal in û ku têgihiştina cîhana rojavayî bo kevneşopiyan şaş e. Cîhana rojavayî matmayî dimîne û dibêje ku ev bazirganiye. Ew dibînin ku bûk tê kirîn û firotin lê ya rastî ew e ku ev nîşana evîniyê ye. Piraniya Naycêriyan ku olên ciyawaz in dibêjin ku danîna nirxekî li ser bûkan nirxê jinê bin pê dike. Lê keç jî hene ku vê kevneşopiyê tiştekê erênî dibînin. Di nerîna min de ev tiştekî rast e. Ev e rêyekî ku tu evîniya xwe nîşanê keçekî dide. Ji bo malbatên wek ku ya Sadat û ta ku nirxê bûkê neyê dayîn, zewac nayê pîrozkirin.